Belê temaşevanê ji em dengê Botan îro li bakurê Botanê nêvbenga Cizîrê û Herzex de çend nêrînên birayên xwe yên koçer em ê bisînî kerem kin em hev re nêv koçera bigerên gotinên wan nêrînên wan dayikên xwe xwişkên xwe birayê xwe û jiyan çawa dimeşê sal 12 meh ji derva ne û çend gotinê em ê bisînîn barem dilê hev hemî temaşevanên hêja bi. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe nêvenga Cizîra Botan axa Mem û Zîn nêvenga Herzex de ne. Çend koçerên me yên birayên me yên bajarê Bitlîsê Zivistana çilên kanîne tên Cizîra Botan, nêrînên wa, gotinên wa em ê bisînîn, bawer em dilê hewa hemî temaşevanên hêja be û bira tu ser çava, xêr û silamet ji bajarê Bilîsê tu hatî Cizîra Botan. Wey hûn jî bi xêr hatine, ser çava hatine, em bi hatine we gelek keyfxweş in. Ji wê dirê heta vê dirê we nigê xwe avitiye ser çavên me, ser serê me hûn hatine. Sax bî. Em bi hatine we gelek keyfxweş in. Belê. Tu xwe bidî naskirin hûn çi miletî, hûn çi eşîrîn? Em Mamedî ne, em miletê Mamediya, em li Sêrtê piraniya me em baxliyê merkezê ne û gundê me jî hene li wê tavî. Solanê gundê me li wê heye ma binê beracê û em jî îsa di sê sal e tên Koza, uca îsa jî em vir de em jî hatine Cizîrê. Îsal tenê hûn hatine? Belê îsal taze em hatine. Em li Cizîrê Kovexê, nêvbenga Cizîrê û Hezexê de Kovexê ne. Em jî îsal hatine. Van du sê mehê zivistana xwe li vir xwe dest derbas bikin înşallah û berê xwe bidin dîsa Zozanê Bilîsê ber Zozana ve herin. Navê te bi xêr, tu kî ji malbatê bî? Ez navê min Resûl e, ez Mamedî me. Û miletê Hacî Hebîb im. Hacî Hebîb kurapê min e, mezinê me ye û ew niha li gund dimîne. Lê hinî ji me gelî mesela em bêjin ji gund em çûne Kozmoza erdmerd me girtiye lê gelî zarê me jî hê di gund de hene. Û wela em jiyana xwe wisa didomênin. Bêje te îsal vê dê çawa dît? Xweş e, nexweş e? Ê Xwedê xweşî nexweşiya wî te dî em bêjin niha ya heywên li ser çêreyê ye. Li ser gul û giya ye. Heger gul û giya hebe, çêre hebe û dilrehetî jî hebe mor kû bijî xweş e. Lê bi Xwedê wextê çêre tune be, bawer bike koçeriyê nexweştir te îşik tune yanî. Ev du sal e baran zêde nayê, bawer im. Baran nayê hinek quraqliq heye û yanê ziwayî ye û heywan jî hema bi zora debarê em bêjin pûtê, yêmê û kayê em derdixin. Yanê ji me re gelgî gelgî zor e û em çi bikin înşallah Xwedê xweş bike înşallah. Amîn. Vêca tu ve çend sal e karê koçeriyê dikî? Ê Xwedê karê koçeriyê hema tiştê ez bêfêmî xwe bîme karê koçeriyê kiriye. Arakî de me heywan firot wela du sala çûme Stenbolê. Stenbolê du sala mame li Şîle. Jê pê de dîsa Li wê jî bêhna me derneke ji bê heywên dîsa em hatin me dest heywên kir û me dîsa koçeriya xwe eynî wê berê dewam kir û wela niha jî em hê dewam dikin. Xwedê sona me ê we jî hemî bîne ser xêrê. Tu sax bî, tu ser çava xêr silameta tê, Xwedê keyfxweşî huzîrê bide bi te. Amîn ya Rabbî, amîn. Erê wela em jî spasiya we dikin û hatina we em jî kêfxweş in ji wê dê heta wê dê ser çavê me. Bêje mo bîje biharê, mo wê bê zozanên hewe. Belê. Mo yê kîr zozanê mo pir kîr zozanê navên zozanên hewe çi bî? Navê zozanê me Duavê ye. Duav. Duavê wê hene lema duava hûn? Belê duavê hene. Duavê wisa parêkî normal ew ji xwe zehf boş in avê normal. Navên wa zozanên xwe tu biko ji me re bijî. Yên Bitlîsê yên Tulî Geroyê navên wa zozana. Ava Spî heye. Şê Emer heye. Ava Spî Şê Emer her di yek in gerçek. Hîn sax bin. Xulî milat hişte dikil te digerê tu xulî rêberî êleyî tu ê milatî. Wela milat. Elhamdulillah inşallah ehlaqê min xweş e milet ji berê min hez dike inşallah yanî umîda min ji Xwedê ew heye yanî eh. Bawer bike ehlaqê te gelek xweş e em spasê te dikin em gelek keyfxweş bî me tu hulî keyfxweş hulî rûken dîtî û nas kî tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Hûn jî bi xêr û xweşiyê de bin Xwedê Teala bereketê bêxe emrê we û hazira û hemû misilmanî dayê Pêxember Resûlê Ekrem. Dayika min navê te bi xêr? Navê min Lalî Xan. Lalî Xan. Belê. Nav dinê bi Lalî Xan. Ev navê holî xweş kêl te kî ye dayika min? Dê û bavê min li Mikke, kê li Mikke? Tu kî miletî, tu xwe bidî naskirin, tu ji kî de hatiyî Cizîrê? Em Mamedî ne, em xelqê Erenzê yê Soranê ne, em diçin di avê Belê. û em hatine Cizîrê re derketine. Tu her dem koçeriyê dikî yanî ku Koçeriyê dikim. Çend sal e mesela tu nêv koçeriyê de û tu peza xwe yê dikî û tu çî zûzana û tu tê deştê û. Çawa em te Xwedê emrê me kî em hatine dinê û em koçer in û em diçin tên. Ay wallah. Bica xweş e ne xweş e? Wallah ji me re xweş e. Erê Xwedê. Tu elimî yî. Em elimî ne ji me re xweş e em diçin tên. Bica deşt xweş e a zozan xweş e? Wallah zozan xweş e. Em diçin pişta di avê. Belê. Bilîstê pişta bilîstê di avê me zozanê me zehf xweş e. Em şeveqê radibin diçin bêriyê û em şîr tînin, hêvên dikin û digivişin. Şeveqê em dixin naylona da diman daraçî dibi diçin. Eynî rojê de diçin. Eynî rojê de diçin. Ji hemî ov e û pêtir panêyên hewe meseleyên dikirin pêtir dibijin hemî ov e. Ma çira hûn we ava jî nagirîn? Ew ne guneh e mesela. Mîrê me memlûn e xel em. Ne av e pêtir av e. E walla av e em. Av bin av bi çi bi ew e. Bije bibe bila nebin. Her bila beri nebin bila nebin. Xwedê tu zoriya me li wan tune. Lê kesê dibi zehf jê memlûn e zehf dibê panîrê we xweş e. Û dibê em ê panîrê. Tu jî reklamê panîrê xwe dikî hema ez dibêjim av e tu hema tu xweş dikî. Tamam xweş e lê pêtirê wî ov e dayê ko lalî xan. Av jê xilas nabe birê min qey av jê xilas dibe. Jehrî ji me hela xilas dibe. Na jehrî ji ma xilas nabe. Lê mo jehriya ma re bikişîne jî xilas dibe ne weye. Ximber barke jê xilas nabe. Panîrê. Panîrê me zehf xweş e, temîz e, paqij e. Sîrgên wê de yê hûn dexî nêv de geyê hûn dexî nêv de tê biko navê weş me re bijî yê hûn dexî nêv panîrê de. Em dixin nêv panîr sîrî ge, Navên we bijî. gêla xwe ge, sifte ge. Wala ev e. Bica sift. Ve. Bica siftek. Çi gel mo ne siftek û xwe gelek ji xwe sifto be mo çi te bixî nêv sîra de bica. Nêv panîrê de bica. Panîr pirî siftay panîrê yê xweş e. Gewê wê çawa ne sifte? Bayekê yekemîn ez ji te seh dikim. Ez ji kûçero pêtir çi zû zano. Li gewê siftek ez nigo ji te seh dikim. Bayek hine dibê. Nika biharê meha gulan û nîsanê em hatî du avê zûzanên Bidlîsê tê nîşan me bikî wî gewê. Baş e. Xwedê hez kî Xwedê li hev bîne tu werê em ê naşî te bikin. Derve em ên ho jî naşî te bikin hine hel malî. Ne weye? Ay wallah. Ê de bila tu her hebî. Em spasê te tê xwişka me, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Çavê min bi xêrê Xwedê, Xwedê û xirê bide we jê Rabbî. Tê çi bikî babo? Tê çi bikî ma tê bifirî. Ma tê bifirî babo tu çî ser wê de tu çî ser de. Hema pênc deqa bisekîne mala me nava ji ber te. Navê te bi xêr? Navê te çi bî? Cîhan. He? Cîhan hema vê de bisekîne ma tê bifirî. Tu çira nasekinî? He? Tu şem dikî. De bila xatirê heve. Heve hêja jî hat. Hêja ka were vê de. Hêja were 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 were. Ax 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 ax. Were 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 tu jî were were were. Şuwa îbo ez hatine kuçe xwedê ewilê min tu dîtî. Xulî çavê te warimî vî dilê min jî ma te va. Ev çi jî hatiye? Çi çavê hatiye? Were. Tu jî were. Ev ê darik ber çavê. Te darik ber çavê da. Tedî dare nege tamam. Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe nêv kuçeyê Mamediya bajarê Bitlîsê hatîn Cizîra Botan. Çend nêrînên we gotinên we bistînî lê ewilê em ê pêşiya kerê yê birayê xwe Borhan bistînîn. Bira navê te bi xêr? Navê min Orhan e. Tu çawa nî tu baş î birayê Orhan? Xwedê ji te razî be Xwedê rehma xwe li min dike. Kî çawa? Koçerî xweş e ne xweş e? Wallah koçerî doxala wê xweş e, zehmeta wê gelek e. Wallah zehmet e. Erê wallah. Hûn ve çend meha dimînîn vê dê dema hûn tên? Em şeş heft şeş meha dimînîn vê dirê. Şeş meha. Belê. Wedî şeş mehê dê hûn zozanan e hûn? Em zozanan. Belê. Vêca vê dê xweş e jî ez dibêjî yanî vê niho wedê berf e, baran e, Bitlîsê vê dê wê tu ji qey meha biharê ye ne weye? Gelek xweş e. Vê derê ji hemî memleketî ji ziftanê xweştir e. Aynen rast e. Ev dere gelekî xweş e lê wila îsal Tedî çêre çi tune. Ve du sal e baran nayê çêre nexweş e. Du sal e baran nayê û koçerî jî gelkî zehmet ber zehmetbînê va çûye. Belê rast e birayê Orhan. Erê wela. Vêca tu kerê bûz hûn çilî dikî, kurtonê wî konigê, hevsorê wî konigê, hewe qedê kerê bûz girtiye negirtiye? Wela em qedrê wî digirin nav paza piştê dixwe û ez ê niha herin nav paz ewşkê nanin bîne were. Ne weye ew xwe tîne ne weye? Ew birazîkî min şev ra tên. Ev xwe tenê naye yanî? Belê ye niho berdê ji xwe da here. Erê. Lê te dî mehelî me girêdayê çawa here? Ka em ê em ê vekî û em ê kurtonê wî lî bikî û nonê te em ê bixî ser piştê em ê girê bidî em ê rêkî gelek bê. Ya ma tu berî paşa pas jî û yê êdî were. Êdî kes. Ê baca nexwe te kerê xwe şiyet ke kerê te aqil e. Xwedê kerê me me taze sala hê neqediya me standiye. Erê wele. Te ji kî de stand? Xwedê me ji Qurtalan stand. Hemû kerê te spehî ez no te hem fotoğraf kêşî pîro bigirî. Belê tu serbest î. Hevalê qemeracî ji fotoğrafê min û kerê jî bige xelk mankene re dige xelk foto modela re dige xelk heroyê re dige lê em ê fotoğrafê xwe kerê re bigirî vê nexlê. Wela tu keyfa xwe yî tu serbest î. Tu her hebî tu her dem xêr û xweşî de bî spasiya te dikê û xatirê te Razî bî ser çavê min hîn xwe selamet. Sax bî spas. Bira navê te bi xêr? Navê min İbrahim abi. Bira İbrahim tu çawa yî tu baş î? Abi ser çava tu hatî ser serên baş elhamdulillah. Keyfa te, rewşa te? Walla baş abi koçerî ye dibore. Elhamdulillah. De bira Xwedê silametiyê bide. Maşallah nêv kuçeya de welê sakîn, welê guneh, welê belengoz. Me tu tu nê holî dîtî. Feqîrim e walla walla ez garîban. Tu jî hema keyfa te hatî te got ez feqîr im. Zaten Mûş feqîra ditirsin. Na wala wala kes min natirse. Ne ya? Ey wala ez xwe feqîr im. De bila Xwedê silametiyê bide te birayê min. Karê koçeriyê çawa ne xweşiya wê nexweşiya wê? Xwedê xweşiya wê hege şilî were çêre çêbê koçerî xweş e. Hege neyê we îsal be koçerî nexweş e. Belê rast e bira. E wala. Çend pazê te hene tu çend paza xwe yê dikî? Xwedê yê şexsê min varkê dewletê tiştkî da min sed pazekî min he lê ez ba babê xwe me. E 500 600 pazê me he. Mihin hemî çon bizin? Hemî mihin hene bizin jî hene. Xwekirina miha xweş e ya bizina? Xwedê wekîl e şeytan jî bizina pîstir e. Ne waya? Ey wala. Şeytan jî welî nî jî melekê tawus e ew jî. Tu wa bijî dîsa dîsa naçê bi yanî. Tu nime bijî şeytan jî ne baş e ters çê dibi yanî mesela. Ne behsa melekê tawus de îşa me xeberdar e misliman te dibê şeytan yanî. Ne ne. Bila ew jî xelet. Em te rexne dikî bê. Tu hew dibîjî em ê te rex bikî bê. Pirî şivaniya bizina nexweş e. Pazê spî newsan e. Bizin tu çiqa bidigê saeta çona wê her diçe. Hima pazê spî newsan e, şivaniya wê xweş e. Sed pazê sed bizin, şivaniya wê 500 pazê ew ki. Wisa zor e ya bizin. Nasekine. Belê belê bira. Tu niho betalî tu neçûyî ber pazê ber berxo ber koviro ber bizno ber nêriyo ber barano. Me pas berda pas çû xwe de betal e. Heta êvarê tu îşê me tune. Nexwe axwe êlê betal tu yî. Xulam ez im. Xulam im. Na wala bayke tu betal î. Ayax eşterî. Tu. Tu keyê reş tu nêmane eylê do. Wala tu axayê de ne. Tu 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 keyê reş tu nêmane eylê do. Hûn betolê eylê ne. Eyvallah. Ne wele ma. Belê wallah. Te kira hevalê. Ev estağfirullah. Bila çer hevalê min bi. Bila neyê te. Te hevalê min jî neqebîle qey. Belê wallah ne. Belê xwe bide qemer. Hevalê min ev wallah. Bo ev ke ked ew dike ez û tu nokî. Hala keda ew dike Xwedê ez xweş xwe nakim. Ez te nizanim tu. Ez jî nakim. Yekî me heye Xwedê re Teala rehmê lê bike digot ne Hacı Reşê. Belê. Dizanî. Tu xêr hatî tu ser çav. Ser çav neyêşe rehma li miriyê we. Dizanî digot wela keç bira çêtir e. Me digot çar bira çêtir e ma me Hacî digot tu zixtkî bidî bira sê heft sala tu ew ji re xeber nadin. Digot ker te hindigî tê te deh zixta jî diyê hîç dengê xwe nake. Ez bijî baş e evî got ez kê hevalê kerê. Yani hevalê kerê bi ne hevalê gel insanê beredayî bi jî re çêtir e dîsa. Yani em ê gotina te. Koçera jî kerin. Yani. Yê me jî. Ne ji wê dijêne. Yê ne avê ne û Xwedê elmas swar bin. Belê rast. Lê wilam ne hevalî ne gote. Dewlet tu her hebî spasiya te dike. Em jî holî hin car hin tişt dibêjin heçî me temaşe bike bikenin. Her dem ne siqintiya astengiya sorûna dimînin. Em jî welê hine henek dikî hin car heval bikenin yanî. Tu qenc dikî abê. Saeta te xweş be. Tu sax bî û spasiya te û kerê reş dikî û tu her dem xêrê xweşiyê de. Çavê min ser serê me hatî ser çava abê. Sax bî spas. Ser ser çavê ser serê. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Emîn Mama. Bira Emîn tu ser çava xêr silamet be. Tu ji Bilîsê hatî? Ez ji Sêrtê hatim. Ez Sêrtê he. Bilîsê me lê ez zivistanê têm Sêrtê. Cana jî em têne milê Cizîrê, milê Midyadê wa derava. Hûn çi eşîrî hûn çi milet? Em eşîra Mamediyan e. Mamediya. Tu ji hemî Mamedî ne vêdê ne wayê? Mamedî jî hene û Sorî jî hene û Didêrî jî hene û Dawidî hene, Aligî hene û yanî vê derê zehf cihê koçeran e ev der me kirî. Maşallah her eşîrên paza xwe yê dike hemî her renc vêdê heye. Ev der cihê koçer e. Nexwe tam bernama me vêdê xilas be em ê biçin hemî çika jin Mamediya, Sora, Didêra, Aliga, Dawidiya hemî çika jî em ê axaftinê we bisînin nexwe îro. Bica gundî û cîrana gotin me şivan û bêrîvana gotin me got birayê me welê dengê wî xweş e. Got ji te re çend kilama bije û tu ji me re stran bijî em gelek keyfxweş î. Çi gotiye gelo? Gundî û cîran û şivan û bêrîvan û berxvana gotin me. Ewan te ne yekî dî bi behsa yekî dî ne ne tu yî ba hêç xwe herbayî va nede me tu girtî em te bernadî. Bica çi stranê tu bijî û kerem ke. Yo çi dixwaze em ê ji re bijî. Hema tu dilê te deng bêjî bije. Hema tu çi kîj gê de rehetî wê bije. Em ê xwe ji we re strana Şakirokê Bêrîvanê bêjin ya dengbêjî. Kerem ke mamostê nemir Xwedê Teala cihê bêxe cinet ewî jî herfên zêrîn dîrokê de navê xwe hêlişt mamoste Şakir û tu her hebî û stranê wî jî tê bijî kerem ke. Heman Bêrîvanê kuvar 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 xwe li ba meke Qesta kaniya gundê me ke gundo vê gundê me ke Ez li bextê te xwe neket malikê zîgira min sax maye Tiyê wê ji xira meke gundo Bê xira meke Heman bêrîvanê kubar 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 bêrîvana meşa xwe da min derê malê Bê. Wê wê bêrîvana xwe da malê Wezê nizanim zanê halê bêrîvana min çi ye Wezê danê rojê tê nabînim ji xwe re şevê nîvê şevê Ez ê diçim xewnê gundo wê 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 diçim xewnê. Wey tu her hebî, tu gelê sax bî. Tu yekî hûlê evîndarî jî tu bijî. Em gelê keyfxweş î. Em vê he diyarî miletê Serhedê dikî. Û yekî jî welê evîndarî em diyarê Botanê bikî û tu jî nû îro li Botanê mêvanê we û kerem ke. Em ê ji bona xatirê welatê miletê Bota û welatê Xerzan bêjin vê. Belê kerem ke. Tu her hebî. Keçê guliyê tesêne berxê guliyê tesêne her sê bevra razîne delalê bi hevra razîne dilê min xem jê têne Dilê min xem jê têne Keçê dildarê te me Evdalê wez kolê te me Aylo dilo aylo dilo dilka min Agir berda mala min Şewitan goştê canê min Keçê guliyê te çarin Berxê guliyê te çarin Her sê ji hev ra hevalin Delalê bi hev ra hevalin Aylo dilo, aylo dilo dilka min Agir berda mala min Şewitan goştê canê min. Wey tu geli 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 sax bî. Em vê strana te jî gelî keyfxweş bî. Em diyarî hemî evîndara dikî. Ez bawer im elbette her dilê ciwan gê de û xort bi û keç bi evîndarî elbet bûriye. Em diyarî hemî evîndara dikî. Hemî evîndara dikin hemî aşiqan ji destê wan mamosta jî tevê ramîsin. Hûn jî ser serê min re hatine ji vê derê heta vê derê. Ev dengbêj memnûn bîn. Ev dengbêjê te hûlê xweş çi tê mesela hûlê tu dengbêj tu ve çend sala vê karê dengbêj dengê te gelê xweş e maşallah. Em koçer in mehelî me miletê koçer tev jî dengê wan xweş e tev jî strana dibêjin. Bijin nav baz tenê ne roj heye tenê diçin ber xwe re bêhna wan dernayê strana dibêjin û û bab û kalê xwe mesela hinek hene dengbêjin xweş e yanî dengbêjî tiştek xweş e yanî. Ema dengê te gelê xweş bî. Ew nîşana xwe da elhamdulillah. Naxwazin şinê te ro bihêdî. Bawer bike em hin vê de hin dibînîn hin dayikên xwe ji ber me direvin. Hulê ev stranên te yê bûjî em bijî yek dijî bije te aciz bibî em newîrî bijî te yek dijî bije. Xuşka min Xwedê quwetê bide heve. Hûn çanin tu başî inşallah. Hîme silam nekî heve hûn nan didî me. Hûn her hebî spasî heve ki navê te bixê. Navê te çi bî? Navê te çi bî xuşka? Meryem. Xuşka Meryem Xwedê quwetê bide heve. Rehmet lê bavê we ser çav. Tu çawayî tu başî Wallahi em jî hûlî deşto û zozana û ser taniya û ser cûniya û nêv paza û nêv raza û gund û bajar em her dem digerê. Em qenc dikin rehmet lê bavê we. Ka win çi dikî vî qasî? Wallahi tu sax bî. Nan çêkirina tanîrê zehmet e, ne zehmet e. Jiyanê heve çawa dibore Wallahi ew bî tasko hêvî jî rijayê baş bî. Rehmet lê bavê yani em baş e Hecî Ersanê elimî bî baş e. E rehet e nêwa li te dî Hecî Ersanê ne elimî bî zehmet e niha. Tu elimî yî. E em elimî ne. Mesela îro tu rabî îşê te îro kî, te karê îro kî, te îro çi îş kir mesela heta niho? Ve nêr bûye. Xwedî me mamê çi bikî me jî pûtê pezê xwe dayê berxa me çêkî me dayê û Belê. em me malê xwe paqij kirin Belê. me ferex şûştin ha vîca doa nîne. Nan jî çêkî nanê tanîrê temaşevanên hêja xwişka me heçî miletên koçer ane gelê merdin her demê konên me bî derî ne bî pencere ne hema heçî bê ser çava xêr û silamet bê ev jî xwişka min nanê tanîrê çêdike. Xwezî bibiya hûn hemî bibiya mêvanên me nêv va eşîrên giran de sîrgû panîrê xwe çi xwe qaçax hewe dem bike û pîvana nê tanîrê gem bixwara. Ez baş dizani gel yên çûyîn xerîbiyê yên çûyîn welatên cida hisreta memleket in û vê xwezaya Botanê ne. Ma ne wele xwişka min? Belê wala wisa ye. Û hûn çend meha dimînî vê dê hûn çiqas dibî çend? Çend meha dimînî yanî? Xwedê garantî çend meha Leylî? Te ji bîr kiriye. Xwedê ez hem sibehê nizanî yanî ez bêje. Xwişka Leylî hûn çend meha dimînî vê dê? Em şeş meha wisa dimînin. Ne te welî devê xwe sê xwe biçe hecî te sêr temaşe jî bikî kes te nas nake. Malbatê kî bajar e? Hezexê. Hezexê. Nîzîng e û holî ku ev kodgiya panê jî çêke temaşevanê ji kodga me nîvî çûtî de nîvî maye hûn dibînî û xwişka min naştexile naxwaze biaxîve aciz biya ka vêca pez aciz kî ye ka miha aciz kî ye ka hevalê wê aciz kî ye em nizanî û naaxîve em ê ji ber wê ve peyvînî û nanê xwe jî çêkiye hî jî em nêva êlê digerên Barem bername dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi çend gotinên dî, nêrînên dî em ê ji hev re bistînîn û kerem kîn em hê jî bigerên temaşevanên hêja û delal. Bro navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Mihyedîn e, Mihyedîn Aksu, ez Soyî me. Ser çava bro Mihyedîn, tu çawa yî, tu baş î şila? Ez baş im, tu jî ser çava hatî, Xwedê ji te razî bî. Tu sax bî. Jiyana koçeriyê çawa diçe? Gelo Xweş, nexweş, tu ji me re behsa qala koçeriyê bikî em gelek keyfxweş î. Xwedê jiyana koçeriyê niha zêde pir zehmet e. Jiyana koçeriyê zehmettir tinî ne. Ez bi îşekî ji vî zehmettir hebî jî lê yê zehmet koçerî ye. E. Her dem hûn ji derva ne zaten. Her dem em ji derva ne, em vî heywanî van ne. Ez ê bêjim 20 nifûsê me hene em jî pê van e, em vî heywanî van e, şêv û roj em pê van e. Dibêje niha niha kê kêlwa cê çû kêlwa cê çû 5 milyon pere. Kêlwa cê çû 5 milyon pere kêlwa kay çû 3 milyon û nîva. Me zehmetî zehmet e û em diçine zozana vîca Rabbul Alemin rehmê jî kêm didî ava çêre jî nîne. Tu çi kî zozanê? Em diçine zozanê Firneşînê kaçê tê. Tu hûn lingê diçî an hûn ereba diçîn hûn çawa diçîn? Em vê dê pazê xwe biharan ereba dikî heta em çinin Şirnex, Şirnex wê va em nik diçin. Em nik diçin heta em diçine wê dû ji wê va jî em nik Çend roja dimînin rê de? Em mehekî mînin, 20 rojan mînin wesa mînin. Carna tu ber paza guhora de şivaniyê de gurê ketiye pazê te? Ê wela şiv em em xew dabûn Em besta bûn. Ez xew dabûm, min dît gurî bizinî gil qarînî pê xist. Hê sa pê nehesiye ez rabûm. Ez rabûm sa jî pê hesiye dema ez rabûm. Min got ez ê çiftê berdimê bila qine berdî. Min ça çifte berdayê tekber bû fîşeka min ma nava çiftê de. Fîşeka min ma nava çiftê de min ew şikêna min yeke dî danî se min nezanî ma nava çiftê de. Min yeke dî danî se min berdayê çifta min jî nav destê min de şikest. Diriya. Nasibê gurê bî. Nasib ne gurê nexwe sa sa çûnê sa ji sa. E. Ama tu pêşiya sa ji gurê hes. Ez pêşiya sa pê hesiya ez ro ez rabûm min çifterê xwe şikê dema wisa çêbû hêdî û gurê berda la çû. Vîca bi xwedê carna jî em xew dam radibin û ber tanişta me de jî guriyayê kuştî. Zêde melûm e em pê ve em rehesiz dibin em ew dibe em dişixulin em xewa me têtî xewa me li me diçî. Mesela dema tu radizê û pazê te guhorê da tu çawa lê dihesî dema paz biçe ser te yanî? Xwedê em carna Dema paz biçe çolê yanî. Em carna wisa em razane di guhorê de. Pas veweşiya ez bi 10 pas 5 pas 20 pas ji veweşiya jî em pê hesiyane. Cahe em rabûy heywan guhor da tune em çûne cana guriyê ketiye cana wê paristiye. Her ca yekê girê bide lingê xwe va. Dema ew pas biçe zaten ew jî rê bikeve biçe tê hişyar bibî. Eynî gotina te gele ca em girê didin gele ca em dîmê dibêjin em ji xwe qane ne hema dema veweşiya em ê pê bihesin Em girî nadin te dî wesa mo di wastê kêsiye dibîm û razîm û cana radbî pazê çûyî. Lê dema em girî didin ew zehf baş e ew girêdan saxlem e. Yani ew çalar saeta te dema biçi zaten te ji rat. Dema biçim û mehlûme movî pê bihesî movî rabî. Xwe di cana jî wisa min nav piza sekinî gorî te dî wî tê tî nav de dikuşî. Ama gurî deştê tunîne ne weye. Wallah gurî we heye. Vê de jî heye. Gurî wesa heye hedet wallah ber bî 50 pazî me îsa vî çiyayî de kuştiye. Vê de. Eyn vî çiyayî de. Wesa. Navê vî çiyayê çi bî? Çiyayê spî. Çiyayê spî. Miqey de vê de ne. Berû hebû. Berû hebûn vîca berû mehlûme hîn neketibûn. Pas bên berû dikê çêye tune bû. Şivan jî bewer hez dibû guriya dikuşt. Guriya dikê bir dibû. Gelîk pozîçeyê de mişhed bû ew bû. Dima çolê ew dibû mişhed dibû. Êda bi xwe baş e, tu her sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser min, ser çavê min, ser çava hatî gelî sax bî. Xwişka min Xwedê quwetê bide. Rehmet lê bavê te ser çava. Xwedê hûn jî bi xêr hane. Sax bî navê te bi xêr. Xwedê navê min Emîne. Xwişka Emîne vêca xwe yekê nav berxa zehmet e ne zehmet e. Xwedê zehmet e ça ne zehmet e em bi ava îzat bînin em cefat bînin ha wisa hin dimirin. Em kayê çêdikin, em cihê wan nerm dikin û em têxin nav kayê da û yên tavên ser û em tênûka van lev didin hev û demînka li delava direşînin û em berdin ber maka çil ber maka heta em delavê wan de tîn tîtin ser û. Xwe rojê çend eqla berdidî ber makê? Îvar û siba tune ne? Siba û êvar em berdin ber maka em rojê sê çar cara berdidin û dîsa yêm dine wa û. Bes yem û kaya hûn didî ne? Ewe xwedê ema ka û ce û yê me. Ceyê dixwin hûn? Ewe xwedê dixwin. Ne keçikûgên hûn hî elimî ne yani? Yê xwarinê jî nav da hene, yê keçî jî nav da hene, dielimin. Ewe xwedê. Belkî tuxumên we tê biko ji me re bijî mesela tuxumên we. Çawa anî ristey û. Çend çeşîtên we hene mesela? Çend teşîtê we ristey hene, bos hene, tebeş hene, kîsar hene. Ev tinê ne yani hê jî nînin. Ê qemer hene û behzî hene û. Xwedê her teşîtê we heye. Mesela niho paziya te winda bibe. Mesela ev winda bûye tê bijî yekê çawa tê çawa terîf bikî ji me re. Bibe yeke boze winda bûyî û dirfa wî û boaxa wî û. Bes ev hemdanî ye jî one guhê wî mezin e. Ne waya? Evên guhê wî mezin dibe hemdanî. Bijî hemdanî ye. Ev ê he? Ew jî li ser beş e. Li ser e, ne waya? Beş. Bice çend meh dî hûn ê heriya va bibirî mesela? Xwedê çend meh heyva Gulanê de gelekî em wa bibirin demê zozana. Belê. Em wa dibirin. Hûn zozana dibirî ne? Na na Xwedê em cana vê dibirin hûn zozana dibirin. Car zan. Ey car zan. De bila Xwedê quwetê bide. Rehmet lê bavê we ser çava hane. Tu gelê sax bî, tu binî xêrê xweşî de xweş. Rehmet lê bavê we ser çava hane gelkî sax. Spas ser sirê. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Leyla. Xwişka Leyla tu çawa yî tu baş î şila? Tu her hebî spas dikim ez jî xêrhatina we dikim serî de. Sax bî spasê te kir. Gelo jiyana koçerî wey hevalgê jin tu dimeşînî jiyana koçerî çawa ne? Jiyana koçerî rast e awayekî zindî ber çava azad e xuya ye xweş e ema hinekî em tê de cahîl dimînin. Em hinekî tê de gêj dimînin. Ema heta tu bêjî em sirê xwe ne û keyfa xwe ne, em her deşt digerin, zozan digerin, em her cî û deverê Kurdistanê digerin. Em gelekî pê keyfxweş in, hinekî baliyê derketina ji bajara de ji me re zehmetiyê wê heye. Em ji ber wê ke em jî ji vê heyatê neqane ne. Belê. Yanî heqeten jî xeberê te bes xwezaya hûn tî de deşt û zozanên hûn digerê nêv nêgiz û sisin û beybînên botanê Mezopotamya de zozanên xweş hûn dibînî mehên gulan û nîsanê bayeke xwezayê hûn tî de nabi nesîbê yên miletên bajara jiyan dikî nabi nesîbê wa jî yanî hûn hem ji we salixlîtirî û hem rehettirî û hem xweştir jî hûn digerên. Rast e heval ew xeberê te ye ez jî wê baş dibînim. Ema em jî mereq dikin, em dibêjin em derkevin bajarekî em nikarin cevaba xwe bidin biçin her wer ema evalê bajar de jî dibêjin em mereq dikin em biherin serê vî çiyayê vê Kurdistanê nav vê vê giyayê de nav va çîçeka de ber vê avê awayekî azad bijîn jiyan bikin ew jî gelekî jiyana me mereq dike. Em jî ya wa hinekî mereq dike ema ya me ji ya we xweştir e daha. Daha ya me ji ya we xweştir e. Her hûn salê 12 meh her dem ji derva ne zaten. Rast e heval em her wextê salê em ji derva ne. Bila Xwedê silametiyê bide hewe. Bije tu mal da mesele tu elimî panî çêkirin, mast çêkirin, şîr çê kelandin yani tu hemî pratîk zanî yani. Belê heval ez zanim. Çêkirina şîr mesele çawa mû çêdikirin? Çêkirina şîr mesele. Çêkirina şîr ji bo Panîr zaten havîn derketiye dema ku mo derxî bînî mo şalîk bikî falan bikî temîz hilnî danî hêvînê dikin digivişin zaten dibî panîr. Ez dikarim kurtayî wisa bêjim. Ya mastî? Mastî jî eynî havenê mast berdidinê. Ewilî dikelînin sonra dema ku hinekî dicemidî havenê mast berdidinê û wî awayî ew jî hêvên dibî. Heta saetekî du saeta sonra çêdibî. Dewlet tu her hebî tu çi kîr zûzanê pekî? Xwedê em diçine zozanê Fereşînê yani. Şixwe Em Erzeromê ve diçin. Heqeten ji wê de gelek xweş e. Rast e. Em Erzeromê ve diçin, em Fereşînê ve. Zozanên tu li Geroyî, yên Erzeromê, yên Bitlîsê, yên Wanê, yên Elkê en zozanên xweş baliya te kişandî û Keyfa te jê re bêje gelo kî zû zane? Ez dibêjim yê milê Botanê ne. Belê. Botan dilê hemî kesê ye. Dema mol xwezaya Botanê digerê, kanî û rûbarên wê, deşt û zozanên wê, çêl û çiyayên wê, mêrg û kaniyên wê. Bawer bike ez her dem dibêje hevala ez ne derwêş i ne dengbêj i. Bes kanî û rûbar, deşt û zozanên Botanê ez hemî miletên dinyayê dame qebîlkirin yanî heqeten Botan Xwezaya xwe cida ye yanî. Rast e, derekî ez giha me min 20 sal emir kirine ema dîsanê jî herêma Botanê ji hemû herêma xweştir û zengîntir û rengîntir e. Rast e wala. Ez wisa dibêjim. Ez dikarim vê bêjim. Spas dikim. Tu sax bî û tu bimînî xêr û xweşî de. Navê te me ji bîkî sêrî de me got te? Belê te got. Dewlet sax bî xwişka Leyla û Leyla bî tu her hebî û tu bimînî xêr û xweşî. Jî gelekî hebî hûn her hebin, hûn ser çava hatine û em her tim dixwazin hûn deşt û bajar û gundê Kurdistanê bigerên û vê bernameha devam bikin û biweşîn û em jî we guhdar bikin. Sax bî spas te. Spas xweş e. Bêl temaşevan hêjam dengê boton ked û xebatê xwe nêv birayên me yên koçer em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em mêvanê mala hewe ne, silav û rêz şer û xatirê hewe. Delala dewrêşa de Xwedê xira bike destê mijdarê çixarê fîncana hatin û çûna mêvana xalî nebû. Hula delal wez demînê wez demînê delalê dilê min a wez demînê. Delala dewrêşa keçika cîrana cewabekî nexêrê ji min re anî got keçê wê hep porkurê dewrêşê dilê te xeydî bero mal çûy. Hêstirê çavê min evdala Xwedê mîne taviyê teyrokê wê tê te xarê delal wez demînê wez demînim delalê dilê min a wez demînê. Delala dewrêşo were mala babê min evdalê Xwedê bi mêvanî Delalê diwere mala babê min por kurê bi mêvanî. Ez ê ji delalê dilê xwe re dalime ku navê Sûrê Qiristanî Nawla ez ê ji delalê dilê xwe re jêkime bexê Sûrê Serbiranî. Gava pîne dayika min pîne bavê min bêje keçê porkurê kanî ew miya me ya sona serberanî nehatiye delal. Ez ê bêjim şev bû şev tarî bû şivanê me lawê xelkê bû hiştibû çolê gurê xarnanî.